Pergala tevgerê Pergala tevgerê ji qerxode, gihik, masûlke pêk tên. Masûlke û hestî di avakirina bejna mirov de risteke sereke dilîzin. Qerqode me ji 206 hestiyan pêk tê. Dirova wan li gorî cih û erkên wan cuda dibe. Di çêkera guroverkên xwînê de roleke mezin dilîzin. Qerqode ji qerqodeya hestî ya tewre û qerqodeya hestî ya alî pêk tê. Qerqodeya hestî ya tewre ji kuloxê, stûna movikê û qefesa sîng pêk tê. Qerqodeya hestî ya alî ji aliyên jêr û aliyên jor pêk tê. Komek masûlke dema dişidin, kom dibin, sist dibin lebata me tevger dike. Gihik Gihik cihê ku du hestî bi hevdu re tên girêdan. Sê cureyên gihikan hene. Gihikên dilîzin di dest û ling de hene. Dibin sedema ku hestî bi hêsanî tevger bikin. Gihikên nîv dilîzin di navbera gihên piştê de hene. Gihikên hestiyên kin dikin yek di nav sînorekî diyar de tevger dikin. Gihikên nalîzin di navbera hestiyên kulox de hene. Ji ber ku hestî bi xort bi hevdu re hatiye girêdan tevger nakin. Hestiyên pergala qerqodeyê Hestiyên pergala qerqodeyê kuloxa serî, erzenga jêr û erzenga jor, hestiya bêr, pirgok, sing hestiyê, parso, hestiyên piştê, hestiyên pazo, hestiyên çeng yê ji pêş, zend, hestiyên kemaxê, hestiyên bilor, Şeya dest hestiyên tiliyan pêk tê. Hestiyên dirêj Hestiyê dirêj ji serî û gewde pêk tê. Di serî de tevna kirkirokê û tevna songerî heye. Tevna kirkirokê tevneke piştgiriyê zext û hestûna ku li ser hestî pêk tê bandor lê nake. Tevna songerî di her aliyên serî yên hestiyan de bi cih dibe. Ava hestî ya sor di vê tevnê de tê dîtin. Tevna hestî, ava hestî ya zer di tevna de tê dîtin. Masûlke bi hestiyan re şeklên giştî dide laş, temamkirina şeklên qerqûde dibe alîkar. Sê cureyên masûlkeyan hene, masûlkeya rast, masûlkeyên sor, masûlkeya dil. Masûlkeya ji lîfên zirav bi navê têlên masûlkeyê pêk tê. Masûlkeyên ku li ser pergala qirqodeyê hene masûlkeyên sor in. Masûlkeyên sor bi xwesteka mirov dixebite. Masûlkeyên ku di roviyan û di gedeyê de hene masûlkeyên spî ne. Masûlkeyên spî bê xwesteka mirov dixebitin. Masûlkeya dil masûlkeyeke bê xwesteka mirov dixebite.